Encûmenê Bangewaz û Perwerdeyê Komela Dadgerî Kurdistan qonaxa êkê ya projeyê Quran Bihara Dilan e encam da. Bi pişikdariya zêdetirî 78,000 kesa ji her du regeza û hemû temena, li tevaya bajêr û bajerkên Herêma Kurdistanê ezmûna berîkana ji berkirina duayên Quranê hate encamdan. Li sinorê parêzgeha Dihukê jî nêzîkî 12,000 kesa pişikdarî vî projeyê bûn. Projeyê Quran Bihara Dilan e ku projeyekê salane ye ji layê Encûmenê Bangewaz û Perwerde yê Komela Dadgerî Kurdistan dihête encamdan. Ev ro qonaxa êkê ye. Bi fedlê Xwedê û bi kerema Xwedê ew kesên heta nûke beşdar in û navê xwe nivîsî di vî projê henê de digehiştîne nizîkî 78,000 heta 80,000 kesa û li parêzgeha Dihukê sinûrê parêzgeha Dihukê nizîkî 12,000 kesa navê xwe yê tomar kirî û pertûk ya wergirtî. Ji xêzana min, xaleta min û xwişka min û ji hevalên min jî gelek bûn rastî. Nêzîkî deheka bûn. Bele. Xelatê to gelek baş in. Bes rastî armanca min xelat nebûn. Hemar ez tim eger xwe dereca kêm jî bînim bes bitin ez vê me cihekê wisa û beşdar bim û va hemî mirova pêk ve bînim wek êkgirtina umeta Îslamê. Ez wek kesekî navî rastî bûm ez min hez kir ez beşdarî vê berîkanê bibim. Du faydeyan jî bibin. Her faydeyekê jî bibîne evan dawaya bi xwe ji ber bikim. Her wesan jî xwe taqî bikim ka min şansê min çend e bo vê berîkanê de. Û her wesan ku ka çend giringiya xwe heye ev berîkane hebin. Rastî ez bibînim gelek gelek ya muhîm ev berîkanê wisa hebin bi şêwazê ayînî her xelkek dê dînê xwe de şareza bît, ayînê xwe de şareza bît û her wesan dê bi xwe çend duayeka û çend demê xwe karên xêrê ve jî borînin. Li hemû qeza û deverên parêzgeha Dihukê, ji genc û pîra, ji sax û kêmendama, ji kiç û kura, bi germ û gurî ve pişikdarî di vî projeyê de kir. Li kertê Sêmêlê ev ezmûne hate kirin, projeyê Quran Bihara Dilan e. Elhemdulîlah supas bo Rebbil Alemînî em şayin vê ezmûnê bi serkeftiyane bi dimahîk bînîn û xişk û birêt me li vê deverê, devera Sêmêlê û dewrûbera pitir ji 550 beşdar bûn ji jin ku zalama dibêjin an jî ji her du regeza. Supas bo Rebbil Alemînî kesê çi gazên de nebûn. ئەمڕۆکە بەشداریم کرد لەم پڕۆژەیە. قورئان بەهاری دڵانە بەڕاستی زۆر دڵخۆشم و هەروەها پێویستە لە ڕۆژگارێکی وەکو ئەمڕۆدا ئەم جۆرە پرۆژانە بکرێنەوە بۆ ئەوەی زۆرتر ئاشنا بین بە دەقەکانی قورئان. دەستخۆشی بۆ هەموو ئەو ڕێکخەرانە و ئەو کەسانە هەستان بە کردنەوەی ئەم پرۆژەیە. Ku me dîtiye dibêjîn bi namalekî komil heta dibêjîn neh heta deh kesa pêk ve navê xwe nivîsiye. An kesekî wekî dibêjin dema ku pertûka namîlkeya Quran bihara dira teleb kirî dibêjîn teqrîben nêzîkî heşt qet'e pêk vê teleb kirîn. Bi rastî jî cih gelek cihê dilxweşiyê bû û cihê şanaziyê jî bû. Û dema ku em rûke li vêrê jî ev rûke dibînîn em ê sedkênê ji biçîktirîn temen yê bişikdariyê dikirîn ku dibêjîn heta ku gelek ji wan min silav kirê şerm me da û wekî dibêjin wisa hinde û biçîk bû nezanî çawa cewaba min det. Bi rastî jî ev dîmene gelek dilxweşker in. Di meha Remezana pîroz de û di keşekê îmanî de li sinorê parêzgeha Dihokê 12,000 kesa ji hecêker û şehîdayên Îslamê û rêbaza Muhemmedî silav dixwe di ser bin. Pişikdarî di projeyê Quran Bihara Dilane de kir. Ewan çavên xwe bi dîmenên xirvebûna kiç û kurên musulmanan tijî kirin û dilên xwe bi ayetên Quranê û gotinên Xwedayî av dan. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.